Birêz Sefer, li Tirkiyê seredana Erdogan çawa xuya dibe? Wek serkeftina dîplomatîk ya Erdogan e yan ya Putîn e û her wiha reaksiyon hebû ji seredana Demirtaş re hevserokê HDP dema ew çû Moskova. Tu bi yekê çawa dibînî? Ya berê her tiştî silav û rêz bo hemû temaşevanan û guhdaran. Ev ez bar me mînaka ku wan em ser biaxivin mînakeke baş ji bo têkiliyên navnetewî û ji bo wekî ders wekî em bêjin tecrübeyeke baş bo hiqûq û dîplomasiya navnetewî ku kesên sê meh berê karibin xwîna hevdû vexwin dijminatiyeke di radeyeke ewqas bilind û tund de piştî sê meha dikaribe bi wek du dostên nêz û du mutefîkên baş, hevkarên baş. Hewaya îroniyek jî tê de heye li gorî min bi rastî. Ji kîjan alî meriv kare şirove bike? Bêtir wek kurdekî û bêtir wek em bêjin bi rastî di van demên bi vî rengî de kurd divê di kîjan çerçoveyê de bin, bi wî rengî mirov bi nîqaş bike ji ber ku evana bi xwedî dewlet in û pozisyonê wan vê yekê dixwaze, dewletê wan û miletê wan vê yekê dixwaze. Di siyasetê de, siyaseta navnetewî de bêguman her tişt ser berjewendiya tê avakirin û berjewendiya Tirkiyê jî û mixabin ya Rûsya jî di têkiliyeke bi vî rengî de ye îro têkiliya xwe ser vê yekê ava kirinin. Em Kurd jî divê hinekî di vê meseleyê de bêtir yekîtiya xwe binerin û zêde baweriya xwe bi kesekî zêde neynin. Ez bawer im mesele piştî çûyîna Erdogan ya Rûsyayê û têkiliyê ku bi wan re Wê hinekî bandorê êdî li ser Rojava jî bike. Ez bawer im ew xalekî pir mezin be. Erê ew ji xwe yek pirsek pirsek bin ev ez pirsa min din yani ew bû ku Rûsya aktoreke serekî ye li Sûriyê û heta niha pêwendiyên baş li gel YPG bi Kurdên Rojava heye. Yani tu pêşbînî dikî ku guhertinek hebe. Çunku hinek senaryo bela dibin ku yek ji şertên yan jî daxwazên Erdogan ev e ku bi şertê ku xwe nêzîkî Esad bike Lê destketinên Kurdan ji dest Kurdan bêne dayîn yanî tu li ser vê yekê çi dibêjî? Ya ev pir diyar e îro dewleta Tirkiyeyê pir eşkere ye li hember Kurdan nêzîka wê ana. Kurd li kîjan derê dinyayê bi li kîjan axa dinyayê be eger daxwazek wan hebe eger destkeftiyek wan çêbe eger statuyek wan çêbe yekser li dijî wê derdikevin. Bêguman wê Tirkiye gelek tavîza bixwaze bide Rûsyayê û gelek tişta bike ji bo ku tenê Kurd li Rojava ku tala wan bi erda Tirkiyê bi tuneyî, tu hiqûqa wan di hiqûqê navnetewî de jî bi Tirkiyê bi tuneyî. Ji bo destkeftiyên Kurdên Rojava çênebe û her tiştê bike. Em vê sedemê vê jî dizanin yanî sedemê vê civaknasî em dizanin sedemê vê ên siyasî dizanin û gelek tiştên di lê mixabin Di rastiya xwe de divê em Kurd zêde guh nedin têkiliya Erdogan û Pûtîn bê çi şevdûr dibêjin û çi dikin. Em Kurd di nav xwe de em çi dikin û ji bo pêşeroja xwe em ê di nav kîjan siyasetê de bin, kîjan amûra bi kar bînin wek têgehên siyasî. Em hinekî ser vê bisekin ez bawer im ji bo pêşeroja me wê baştir be. Ji ber ku Pûtîn jî û Erdogan jî dawiya dawî siyaseta xwe dimeşînin. Ew li gorî xwe rojevekê diyar dikin û ser rojeva xwe vî karî dimeşînin. Divê Kurd jî hinekî karibin li gorî vê yekê tevbigerin. Yanî hêzên li Rojava, hêzên li Rojhilat, hêzên Başûr, hêzên li Bakur karibin yekîtiyekê esasî ava bikin û karibin ser vê yekê jî siyaseta xwe bimeşînin. Lê mixabin em ê wek ez naxwazim wek peyva piyon bêjim, lê em ê wek piyonekî bin li Rojhilata Navîn ser Esasê siyaseta kesên serdest an jî yenî xurt dewletên xurt yên navnetewî evaya dibe roj were Amarîka be dibe ku roj were Ewropa be dibe ku roj were Rûsya be li ser qedera me biryarê xwe didin. Yanî hevdîtineke çûyîna Erdogan ya Rûsyayê dike ku ji bo qedera Kurda çarenûsa Kurda ya pêşerojê qet nebe li Rojava tesîrek yan jî bandoreke xirab bike. Ez ji bo vê yekê pêş yanî. Baş e. Lazim e yanî Kurd taybetî Kurdên Rojava tedbirên çi rengê wergirin ku Eger plan hebe ev plana pûç bikin. Yani tu jî zanî di dawiya dawî de siyaset tene Kurd nikarin bi hêza xwe siyaset bimeşînin. Gelek balansên hêzên navnetewî jî hene. Yani di vê astê de mirov lazim e çi bike? Kurd rêkeke bi çi rengî ji xwe re hilbijêre? Rast yani ew balans her kes dizane yani em ne em xeyalî nafikirin em nabêjin bila Kurd her tiştî tenê li gorî xwe bifikirin ya jî em bêjin tenê li gorî pozisyona xwe binirxînin û li gorî xwe bigihînin encamekê. Dawiya dawî têkiliyên navnetewî henin ê navxweyî henin û li gorî wê mirov dikare pozisyonekê bigire. Lê tiştê girîng ev e, ez vê dibêjim yanê em her timî girêdayî hin kesan man. Yani ne ji bo îro siyaseta Rojava ez dibêjim ev sed sal e her dem Kurda mesele ji perçebûna Kurdistanê bigire heta îro her timî kesên wek vana biryar dan derheqê me Kurda de. Tu carî biryara me bi xwe çênebûyî. Mesela me di vir de ye. Yanî îro ji bo çi wê pozisyona Erdogan ya jî ya Pûtîn gava diguhere wê qedera me biguhere. Yan ji bo çi gava pozisyona dewleteke Ewropî ya jî ya Amerîka biguhere wê qedera me Kurda biguhere? Ji bo çi em muşadeyê vê dikin? Çima em xas belengaz in di siyaseta navnetewî? Tevî de siyaseta Rojhilata Navîn de ji bo min tiştê girîng ev e, hinekî divê em ser vê yekê bisekin, ez di wê baweriyê de mim. Ji ber wê jî ez zana nikarim yekser bêjim li Rojava wê ev tişt bibe an jî ev tişt bibe ama em dikarin vê em vêna bi rehetî bêjin ku ev tiştên ku li Rojava bin bêguman wê bêyî gotinên Rûsya, bêyî gotinên Amerîka yan jî bêyî gotinên welatekî din wê zêde neyê guhertine pozisyona me û em jî yanî ev mixabin ev serok û rêberên Kurda jî her dem xwe bi perçeyekî bigirêdin yan jî xwe bi navendekê yan Şam e ya jî Ankara ya jî Bexdayê ya jî em bêjin Tehran e ya jî yên din hinekî divê di wî warî de em li xwe vegerin ez dibêjim qiblegehên me yê dibin cihên Kurdan. Baş e. Baş e. Nivîskarê Kurd Şêxmûs Sefer li Amedê em pir spasiyê te dikin. Spas xweş.